Bînerên hêja Xoş TV, silav û rêz li hewe bin. Ji stûdyoya Badînan Sat berdewamîn gel hewe de li ser pêşkêşkirina bernamê Kandîd. Di rûniştina me ya evrûke de kandîdê jimare 19 li ser lîsta 162 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan sinûrê parêzgeha Mîsil de birêz Hazim Umer Ezû Mihemed digel me de ye. Hazim Umer Ezû Helgirê bawernama bekaloryose bi yasayê û derçûyê Kolîja Polîsa ye li Qelaçûlan. Xelkê devera Zummar e. Hazim Omar yeke ji endamên malbatekê ku bi dirêjiya dîroka Yeketî Niştîmanî Kurdistan xizmet û xebat û qurbanîdan kiriye pêxemet bi serxistina armancên Yeketî Niştîmanî Kurdistan û pêxemet Gihiştin bi armancên rewayên gelê Kurd. Hazim Umar Ezû birazayê şehîd Brahîm Ezûye û yê navdar e di nav rêzên Yeketî Niştîmanî Kurdistan de ku fermande û serkêş û serkirdê mefrezên seretayên Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû li demê ku hatiye damezrand bijîn hêzên çekdarî yan hêzên pêşmergehên Yeketiyê li sala 1976 ê hatîne damezrandin. Şehîd Brahîm Ezû Serkêşiya êkem mefreze kirî û hatiye devera Badînan û çîroka mefrezên seretayî di wî serdemî de çîrokek bû ku tevî dinyayê zanî û heta nûke jî şînpên wên mefrez wan mefreza yê dimayn û û rêbaza êketiyê li ser wan mefrezan hate danan û geşe kir û heta gihiştiye qonaxa evrûke ku di vê çirkê de em neşên behsê mefrezên seretayî bikeyn. Hazim Umar Ezo xwe kandîd kiriye li parêzgeha Neynewa li ser lîsta Yeketiyên Niştîmanî Kurdistan ku diyar e gelek armanc û gelek xalên giring di mêşkê wî de hene ji bo netewa Kurd, ji bo parêzgeha Mîsil jî bi şêweyekî taybetîtir û reng e bo devera Zumar an ew devera em bijînê Rojavayê Dîcle pêk bînîtin. Kekê Hazim tu gelek xêr hatî ser seran ser çavan. Ser serêm ser çavan. Min vêt ez li pêşî her tiştekî pisyarekî ji cenabê te bikem. Yanî te wekû Hazim Umer te xwe kandîd kir, te daxwaz kir bihêye kandîd kirin ser lîsta Yeketî Niştîmanî yan jî Yeketî Niştîmanî bi ferzanî cenabê te kandîd ketin û ev destpêşxeriye bû te înand. Hemîşe xêr hatinê cenab te nekim. Hemîşe Yeketî Niştîmanî Kurdistan Daymen pişta xelkê xwe girtiye, pişta xelkê şehîda girtiye, pişta xelkê ku tedhiye. Ewan baş zanî ke her min jî baş zanî, her wan jî baş zanî qiyadayê ketiye ke me bişîn Perlemanê Iraqê ku ez dîfaa her Mûsil bikim û bi zat dîfaa xwe yê xelkê eşreta xwe yê Gergeriya ke eşrete gelek mezin e û înşellah ew tiştê ku li perleman ku ê ku nehatî destê me heta niha. Ez yek ji wan kesa be ke ez karibe bîne bi dest bîne û ez dîfaa qediya kurdî bikim li am û ez dîfaa minteqa xwe bike bi zat li perlemanê Iraqê û înşellah ez ê serê wan bilind bike û çawa wekî mamê me serê wan bilind kir û tedhiye bi xwe da em jî tedhiyê niha bi qelemê bi xwe bidim û em ê tedhiyê munafesa munafesa qanûnî munafesa destûrî û ew tiştê ku ji me were kirin înşellah bo yeketiyê niştimanî Kurdistan ke hizba me yê hizba şehîdan e Û bo xelkê min û deverê min ê Gergeriya înşallah ê ji me were kirin em qesir nakin. Em dê carê behsê devera bijîn Rojavayê Dîcle keyn bi şekil ser wê deverê baxivîn. Bi taybetî piştî bijîn dagîrkirina wê deverê ji layê DAIŞ ve rêxistiya DAIŞ ve ziyanên mezin gihiştine wê deverê bi şêweyekê giştî yanî bêyî bêyî cudahî. Û dîsan pêşmerge şiya vegerîn teve û careka dî hêzên Iraqê hatin kontrola wan devera kir. Li piştî dagîrkirina devera ji Rojavayê Dîcle ziyanên ku gihiştîne bijîn wê deverê bi giştî bi taybetî jî Zumar û ew ew bijîn ew bîe an ew jîngeha tu di nav de jiyay û mezin bûy ziyanên wê çi bûn bara pitir? Wextê taban ev behsê ehdatê vê exîrê bike, ehdatê vê exîrê evê gunha haliyên di nav menteqa me de ku rû dide bi zat menteqa Zumar û Gergeriya ême bela xelk hemû bizanibe ême tenzîmatê me yê îttîhadî wetenî yanî tenzîmatê yeketî em manin em me xelkê xwe bi cê nehişt em gel xelkê xwe re bûn Esayişa me li wê derê dewamê dike fewca me yê Gergeriya heye hem fewca Brahîm Ezo Li wê derê dewamê dike, komîta me li wê derê ke me fetih kir, komîta me dewamê dike. Rast e, wextê DAIŞ hat gelek zerer li menteqê xist, bi zererê hem madî hem em yek ji wan aîlayî, aîla Şehîd Birahîm Ezo teqrîben heft xaniyê me teqandin li devera me yî Gergeriya. Xelk bil am zerer bû belam elhemdullah ême me em yeketî em di nav xelkê xwe de ma em me me destê birayê xwe girtin me nehişt te'da li menteqê bibû heta niha em dewamê xwe dikin û pêşmerge me li wê derê dewamê xwe dike û me qerê me fetih kiriye û û em pişta xelkê xwe digirin pişta xelkê xwe bernadin. Menteqa me yî Gergire menteqak hesas bû hûn hemû zanin rebta wê teban rebta wê bi Rebî'e rêya Rebî'e tê ser menteqa me rebta wê Mûsil veyî vê derê rebta wê bi Duhokê veyî. Wext gava DAIŞ hat, DAIŞ tesîrek tesîr li menteqê kir bi rûyê ke mecmuayek erebî şofînî li wê derê hez nedikir kurd desthilatê wan hebe, hez nedikir kurd emanê li wan menteqe hebe û heme xelk zane xelkê menteqê ke kurd li wê derê ke kurd li wê derê bû desthilat di destê kurda de bû. Menteqa me eman tê de bû, menteqa me tîcaret jêr hatibû fetihkirin, xelk ser şoxurê xwe dewamê dikir. Belam bi daxewe ew ê ke rû da ev ehdatê exîrê, xelk hemû zanin ke Yeketî Niştimanî Kurdistan daymen hizbeke tethiyê û pişta xelkê xwe bernade, me dewam kirin, me pişta xelkê xwe berneda. Gelek xelkê me got hûn mane li wê derê û gelek nav me xist belam Niha gihiştî wê heqîqetê ke Yeketiya Niştimanê Kurdistan û tenzîmatê me û gergeriyê me li wê derê, me bi xelkê xwe re bûn, me me baz nedan, me dewamê xwe dikû heta vê nokê. Yanî piştî mana Yeketiyê li devera Zumar an Rojavayê Dîcle û piştî hatina hêzên Iraqî bi wê deverê nûke yanî bijîn bawerî sîqeta xelkî Sîqet navbera Yeketî Niştîmanî û xelkî de qayim bûye. Yeketî Niştimanî Kurdistan El Humidera hebe yanî dîmokratî li wê derê. El Humidera hebe yanî tethîye û fîdayî bû li wê derê. Inha xelkê me yî li wê derê kemayî pişta wan bi yeketî qayim e. Ji wan re gelek xweş bû ke yeketî li vê derê ma ew bi cih nehiştin, xelkê xwe bi cih nehişt, baz nedan. Ême wekû yeketî em qet baz nadin, daîmen em sengerê ne, daîmen em kîfahê xwe dikin, em xelkê xwe bi cih nahêlin. Bil'ekis xelkê me yê menteqê niha gelek murtah e, ke meqerê me heye li wê derê dewamê dike Komîta Şehîd Birahîm Ezox, Komîta Zumar. Xelkê me li wê derê dewamê xwe dike, esayîşê me dewamê xwe dike, focê me dewamê xwe dike, xelk gelek gelek pê murtah e. Hîn wekû kandîd wextê diçine wê deverê zixûtat, Iraqê, Kêşe bo hewe têne dirust kirin ji layê hêzêt Iraqî ve yan hikûmeta Iraqê ve yan hîn çên bi azadî şûl bikin. Ez karim wek behsê xwe bikim wekû Yekitî Niştimanî Kurdistan ez behsê xelkê di nakim. Ême wekû kandîd em li wê derê hîç zuxûtateke ser me neyê bil'ekis wek min bi te re gotî em tenzîmatê xwe dikin. Xelkê me li wê derê xelkê me kesî baz neda nereviyane heme pişta wan bi yekitiyê qayîm bû. Xelkê me yê Gergeriya serberz in. Gergerî eşiretek mezin hûn hemû zanin. Pişta wan qayîm bû ke yeketî li wê derê ma tenzîmatê wê li wê derê me fewca me li wê derê dewamê xwe dikin. Ême li wê derê em tenzîmatê xwe dikin em dirû em tên û hikûmeta Iraqî tu dixotata me dirust nake. Ez ez kari bivêjim ez kari bivê ke yeketî wa lê kirî ke dixotata li ser kesî dirust neke. Bes ne bes ne tenzîmat û xelkê yeketiyê. Hemû xelk bi bi wicûda yeketiyê murtah li menteqê. Sêdê Hazim devera Zumar an bijin Rojavayê Dîcle devereka dewlemend e yanî heta bijin naftê û jêderên bijin samanê jêr erd. Nûke ew jêderê naftê û dahatê wan a li bin kontrola hikmetê ye hemî yan jî berevkî ve çûyne piştî piştî nemana DAIŞ. Wellahî in menteqa me niha ew ê ku te qal kir belê dewlemend e bi hiqûnê neftê ke hiqûnê neftê mecmueya hiqûn neftê li wê derê ne min dimînî wan hiqûnê neftê Eynzal e. Esta haliyen ew hiqûnê neftê ketine beşekî ji wê beşekî ji wê ketine teb'an jê desthilata hikûmetê Iraqî aîd bi neftê Şîmalê Kerkûkê. Em hîvedar in înşellah vê întîxabatê ku em hatî em em tiştekî wa bikin dîfaê xelkê menteqa xwe bikin, dîfaê Mûsil ameten, dîfaê gergerî xwe, dîfaê menteqê xwe ke em tiştekî wa bikin ev xelkê menteqê ev nifta menteqê me li wê derê heyî xelkê me jê îstefad bibe, xelkê menteqa ji ma jê mistefad bibe. Hem teînat hem şol têkeve li menteqê de û înşellah em ji wê hîvedar em ê ji wê her perlemanê Iraqê ku em van ku van em bi dest bîn. Pê pêwîstiyê xelkê devera Rojavayê Dicle yanî bihara pitir bi şêwekê giştî. Piştî hatina DAIŞ û piştî vegeriyana pêşmergeyê yanî di vê qonaxa nûke de pêdawîstiyê wan a daxwazê wan a zêdetir çi ne? Yanî tu kandîdekî diçe di nav xelkî de dirînî danûstandinê dikî yanî xelk çi dibêjine hewe dibêjine me dibêjine hewe me çi divêt? Xelk eger em behsî xelkê Mûsil bikim du beş e. Xelkê Mûsil ke muhafeza Mûsil, xelkê Mûsil ke Xerb Dicle ke xelkê menteqa Zumar û me. Em behsê Xerb Dicle dikin carê. Behsê Xerb Dicle ke ez çûm li nav wan im xelkê menteqê û ez li nav wan digerin. Yanî wextê pişt ku DAIŞ hatî gon ha DAIŞ tê ne me cêşê Iraqî tê de yî. Xelk ameten gelek şixulê wan yanî xedemat, şari. Yanî mustewsifiyat ji xelkê dirust kin, misteşfiyata dirust kin, medarisa dirust kin, îhtîmamê medarisa bide, îhtîmamê bi xedematê am û dû teînat yanî gelek xelkê me heyî niha li wê derê daweyê teînata dikin ke biçine nav teînata xerîcînê me gelek heyî yanî min ha qala xerib dij de min ter kir ez ê wer bi zat ser gergeriyê me em gergerî em eşîretek mezin in em eşîretek nasrawin in menteqê Xelkê me yî diktore, muhendis, qanûnî, xerîciyîn gelek in me heyî. Yanî wê dawên me dike ke em wan eyin kin, em xedemata ji wan re bivê, xedematê şer'î, xedematê sihî, xedematê kehribê. Ev hemî ev dawê wan in me yî û dawê mentiqî ne. Yanî înşellah ez her wir û biraderanê min î dijî ku xwe min reşeh kirî em herin hikûmeta Iraqê em şerê van bikin, em şerê van destkewta bikin ke em menteqa xwe avedan bikin zîyatir. Gelek gelek xelkê menteqa me gergerî am ez ê qalê bikim û ez karibê yeketî bi datê wan xaniyê gergerî am itin yanê xaniyê wan teqiya dererê DAIŞ de dererê wan xist yeketiyê şehîd da û em karibê xelkê yeketiyê malê me gelek yeketiya gelek fecir bûn yanê em ê dawî wan bike tewîzê wê xelkê bike ew ê ku xaniyê wan fecir bûyî ji hikûmeta Iraqê ev metlebekî esasê ê me yî em dawî wan bike em xedemata bîn menteqê me ziyadtir. Sedê Hazim yanî madda 140 û cêbecêkirina wî maddey ev em bijîn sala 2005 heta nûke ew madde maye helawîstî yanî û her xoleka parlemanê Iraqê wextê hêtin kandîdêt Kurd an parlemantarêt Kurd bêjin em dê şolî serwêr çend dikin an karî serwê çend dikin ku madda 140 bête cêbecêkirin. Devera Rojavayê Dicle ye zimnî bijin îtarê madê 140 da ye. Xelkê wê deverê dixwazin ew made bête cêbecêkirin û vegerina ser Herêma Kurdistanê. Mada 140 wek cenabê te gotî mada 140 zû de çend dewrê perlemanê yê yanê em nûnerê me yê Kurd ku di Ribexdê hemin çixûneke li ser mada 140 tetbîq kir li menatiqê me. Teb'an xelkê me yê menatiqê me dê bo mada 140 wer cêbecêkirdin em vegerin ser hikûmeta me yê Kurdî. Bela mada 140 bes menteqa me ne ne bes menteqa me we gergeriya zumar e. Xwe dizanim. Em em bejin bizzat menteqa hewa yanî mefrûza wê rê jî bizivirî te ve. Xelk çawa re'ya xelkî Xelk raya xelkê ser ewê yê. Yanî metlebekî wan e ke em dirin nav xelkê, em xelkê daxêvin, em xelkê diştexilin û metlebê me jî ke em bijî xwe zimnî Iraqekî dîmqratî federalî ke made mada 140 ma tûl destûrî ye, em li wê derê wê destûrî bi cih be cih bikin. Ew mada destûrî heta nûke me got yanî ya maye helawîstî nehatiye cêbecêkirin. Tu eger hat û xwedê hez ketin tu bûye endam perlemanê Iraqê de. Çi mîkanîzmek, aliyetek heye ku hîn careka dî evî madey sax bikin û tetbîq bikin? Meselen tehalifat gel layanên diyên Ereb perlemanî de penabirin bû dadgeha destûriye. Çi rêk û çi aliyet heye hîn careka dî vî madê henê sax kine? Şêwazê qanûnî zor e ke tu desta dawayê tişta bik. Niha ez yek ji wan neferan me ke min kuliya qanûn xelas kiriye. Pêş hemû tiştî birayê ezîz em hemû em kurd wek xwe lazim em hemû dest xwe dest hev ke bi destekî bi qewet em biçin Bexdê. Ev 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 giring e ev metlebekî gelek giring e em kurd hemû dest xwe dest hev kin em herin Bexdê. Niha kes nikar qalê tehalufata bike heta pêş întîxabata. Yanî tehalufat min el min el mumkin tu dirust bike min el mumkin tu dirust neke. Belam pêş hemû tiştî em hemû kurd em yek dest bin em herin Bexdê em qewet bin da ku raya me yek be ku me tehalufekî ji dirust kir û te dirust jî nekir Em hemû pev re em kare bi dawey vê bike û em dawey madeyê qanûnî bike ma tûl hikûmetê Iraqî em hemû diştexilin wekû hikûmetê Iraqî diştexile divê bi hesbi destûr em jî bi hesbi destûr bi wan re teamulê bike bi hesbi destûrî Iraqê. Ev xalek, madê 140 xalek ji xalekanî ke ke hikûmetê Iraqî heta niha cêbecê nekiriye, wek me bi te re gotî, metleba me yî esasî em hemû dest Kurd wek dest xwe dest hev kin, em biçine Bexdê em hemû şerê mada 140 bikin. Ji bilî mada 140 yanî çi babetekê dî an çi kêşeka diyê maye helawîstî di navbera Bexda û Hewlêrê de ku pêwîst e hîn hîn çareser bikin. Yanî me gelek kêşeyê heye nû ket gel Bexda. Me kêşa bûdceya hey, mûçeya hey, made 140 hey, kêşa pêşmergeya hey, yasa neft û xaza hey, vegeriyana pêşmergehî bû deverên bijîn made 140 hey. Yanî evan heve hemî pirsê giring in bersingî hewe. Hewe bîr li wêrê kiriye bernamê bernamê hewe wekû lîsta 162 Çi bijin hizr û pêşinyar dariştî nebû çareserkirina van kêşê ne? Ême daymen Hizbê Yeketî Niştîmanî Kurdistan mibter ku hizbek mizehiyê, hizbek daymen dawê demokratiya dike. Ême wekû xwe wekû kandîdanî niha ê ku em ser Mûsil kandîd in û kandîdanî Yeketî bi am, Yeketî Niştîmanî Kurdistan, Gelek pirs heye wek cenabê te fermoyî, pirsa mada 140, pirsa pêşmerge heye, pirsa menafetê hidûdî heye, pirsa rawatibê hikûmetê me heye. Pêş van hemû tiştî, pêş van hemû tiştî wekû yeketî em ê dawê mafî xelkê xwe yê Kurdistanê bike û mafî xelkê menteqê xwe wek min bi te gotî em hemû Kurd ji bi yek dest em kare vê dawê hikûmetê Iraqê bike. Yanî yek layen nikare bi tenê bişixulê û layenî dê ne pişta wî bi. Em hemû Kurd Yanî ehzabê kurdî em destê xwe destê hev kin, çi mada 140, çi ev mewadi'ê ke muteliq mayê inha ê menafizê hudûdî mayê, ev rewatibê hikûmetê eqlîm, bûdca pêşmerge, bûdca Kurdistanê bi am, em heme bi yek sewtî, bi yek dengî em karin van hema cêbecê bikin înşallah. Seyda vegerîne Rojavayê Dîcle û paşê dihên ser astê parêzgeha Neynewa bi şêwekî giştî hindek pisyarê heyîn. Bes Piştî dagîrkirina devera Rojavayê Dîcle ji layê DAIŞ ve û şikestina DAIŞ di wê deverê de kêşên komalayetî li wê dikê de durist bûn. Yanî duberekî, dijminkarî, xwîndarî durist bû di navbera bêjin vê vê netewê û netewe heda, vê ayînê û ayînê heda, vê mezhebî û mezhebê heda. Heta nûke ew kêşe yanî mayne yan hatine çareserkirin û pêwîst e çi bihête kirin ku careka dî Bijîn telahuma ya îctîmaî li wê dirkê de wekû caran zorî te be. Ême wekû ke DAIŞ hat, xwe dizanê DAIŞ ke hat bi şiklî mufaci hat menteqa me. Ez ê bi zat behsî menteqa me yê Gerger ya bike, yanî ke menteqa Zumar. Menteqa Zumar li wê derê teban em ereb û kurd tê de ne. Pêştir tu muşkîle me nebû ke DAIŞ hat, mecmueyek xelkê erebî menteqê, ez navê Hume, mecmueyek xelkê erebî menteqê teban bû bi DAIŞ re. Ewan hatin xaliyê xelkê teqandin, mecmueyek deheyê inha davên Kurda, nabê Kurd li wê derê be, dê bo Kurd teban gergerî dereca thaniye bê. Inha haliyen ê ku di nav sahê Gergeriya û sahê menteqê Zumar de heyê, me Kurda me Gergeriya, em niha menteqê me Gergeriya û Hasinya û ev xelkê Kurdê me li wê menteqê em heme yek in. Tu meşakil di beyna me de neyî. Meqerê me wekû îttîhad wekû. Ne yanî nûke Kurd çi ne meselen kêşe mayne di navbera bo nimûne Kurd û Ereba de meselen Sinne û Şîe de çunkî îhtîmala li menteqê hewe xaseten Telafir ma Telafir wara Şîe jî hebûyne. Ew kêşe mayne hela wîstî yan çareserî bo hatîne dîtin. Esta new'ek new'ek teamul durist bûyî teamulekî ba bilên teamulekî baş. Belam ew kêşe her mecmueyek eşxas durist dikin û qabilî duristkiribûnê yanî yanî heta em xwe wekû kurd wekî kurdê menteqê em dest hev negirin em ne destek bin min mumkin e belê şerê me bikin mumkin e meşakila ji me re çêkin mecmueyek wan hene mecmueyek ereb. Heker bihêne ser astê parêzgeha Neynewa Seydayê Hazim Neynewa bi şêwekê giştî Mûsil wekû bajêr bi şêwekê taybetî yanî Mûsil jî Zehiya şerê DAIŞ bû û ji bilî hindê wextê prosa azadkirina Mîsil jî dest pê kirî ku çi hêzên Iraqî çi jî hêzên hevpeyman her duka bi şêweyekî bajarê Mîsil rizgar kir bajêr wêran bû bi hezaran xelk hate kuştin bi hezaran xelk derbeder bû bi hezaran jin bijîn mane bê zelam zarok êtîm bûn. Yanî karesateka mirovî ya ya bîî Mîsil peyda bû ku nahête wesifkirin bi rastî. Bû parêzgeha Neynewa û bû senterê bajêrê çunkî ew parêzgeha hewa û bajêrê hewayê serek ye. Yanî gereke çi bihête kirin? Hewe bere çi bikin bo vî xelkê henê? Xelk çi şewe dixwazit? Wellahî xwe dizanî bela em ne na tefasîlê ke çawa DAIŞ hat û ke nav Mûsil. Ne em bêjin carê çi bû bihête kirin. Bela nav Mûsil. Niha tu kare em kare bibêjin Mûsil bo medînekî menkûb e. Yanî tu dirina Mûsil îmar kamilî xera kirin. Xelk ji malê xwe baz dan. Malê xelkê fecir bûn û teqiyan. Zanî şwênê şer bû. Ew şwênê ku şer tê deketî min wêran bûn. Heta niha mecmûayek cuthetê dernexistine di bin bînaya de ne. Xelk ji malê xwe revî, kehriba neyê, şare heme xera bûne. Metlebê wan ê reîsî ke tu her nav wan ke ew xelk bivê, temen xedematê am e, şar e, musteşfiyat e, mestewsefat e, teînat e, medaris tu neman hemin teqiyan ê ku teyarê lê xistî, ê ku DAIŞ tê de şer kirî, bo me'reke di wê derê de bû heme jev xistin. Ê ku ji ser me niha tu dirina Mûsil dilê te pê şewit. Yanî tu Mûsil bivînî Mûsila berê û Mûsila niha dilê beşer pê şewite. Mûsil Mûsil yanî hatin tedmîrkirin. Ê ku ji me wer kirin li perlemanê em daweyî heqî Mûsil bike ke muhafazak duwe muhafazeyê Iraqê muhafazak mezin e. Xelk malê xwe bicihêşt, xelk weke te gotî xelk şehîd bû malê xwe bicihêşt, malê xelkê teqiya. Xedemat sifrê yanî avê, kehrebayê, musteşfiyatê û înşellah ku em çûn Iraqê bi huma ji me li Iraqê em dawayî bûceyekî xasî Mûsil bike, bûceyekî xasî Mûsil min zimnî hemû muhafazatê Iraqê ke tu karî bi van xedemata tê de bi dest bînî înşellah. Hikûmeta Iraqê bi xwe yanî îlan kir ku Neynewa muhafaza menkûbe ku bi erebî dibêjin û wextê muhafazakan bajarek tête îlankirin menkûbe wî haletî lazim e hikûmet bûdcekê taybet bo danîtin bo careka dî avedankirina wê. Bes bûdca sala 2018 de hikûmeta Iraqê bûdce taybetê mîsil nedanaye. Hîn wekû perlemantar ku nînerêt parêzgeha neynewane bi şiklekê am yanî tu ne bes meselen dê temtîla Xerb Dîcle key an dê temtîla Kurda bi tenê key dê temtîla parêzgehê hemiyê key. Mefroza hîn çi bikin yanî çunkî hikmetê biryara day menkûbe ye û bûdce bû nedanaye hîn dê çi kin? Hemû hikûmetê ke qerarê dê bilê filan filan muhafaza menkûbe yê mana wê yanî lazim bûdceyekî taybet jê danî bi zat vê muhafazê min di min muhafazatî ku ev mayî îhtîmamekê pê bide îmareyê tê de durist kin heta tu karî dawetê li dewlet di bike ke vê musaedê di nav di nav wê medînê de durist kin. Ême li ser şanê me ku em endamê kandîdê endamê perleman li ser muhafazê Mûsil em heme heme kandîdê ji ereba ji kurda ke dawê zextekî li hikûmetê merkezî bike ke bûdceyek taybet ji Mûsil re dabîn bike vê bûdceyê tu karê ew îmarê min qal kirî îmarê malayê tewîdê xelkê bike xelk torpêlê wan çû xelk malê wan çû xelk malê wan teqiya cade heme wêran bû misteşfiyat nema medaris nema etfal bê medaris in em heme ev endamê perlemanê ê ku ser Mûsil xwe kadîd kiriye ev wacib li ser me heme çi kurd çi ereb dawê bikin em vê medînê eleqelen vegerînê vegerînê ku pêş DAIŞ medînak baş medînak eman yanê ji hemî derê vê emarê hemî bid bid teniştekê eman bid teniştekê yanê emanê wê em vegerîn eman û inca emarê medînê bike ku karibe xelkê wê vegerin dîsan medînê û şêwazekî am tê de îş bibin. Te gelek terkîz ser eman kir. Eman kewate lazim e furas emel hebin, lazim e Careka dî îadet bîna însan hek ku bi erebî tête gotin. Yanî dubare avakirina mirovî bihête kirin. Avakirina mêşkê mirovî bihête kirin. Mebesta min rêgirî li hember grûp û û taqimê çekdarê tundrew yê muteterif bihête girtin. Çi rê û şêwaz hene Çi garantî heye ku careka dî ew grûpê tundrew wekî DAIŞ, wekî yê berî DAIŞ li Mûsil ser hel neden? Çunkî taybetî di Mûsil de gelek ew grûpê tenê aktîv bûn û şiyan cihê xwe bikin û şiyan mawekê kêm de hejmareka kêm a çekdara bihên Mîsil dagîr kin yanî. Hewe yanî bi dîtina te çi mîkanizmeka baş heye di careka dî ew efkarê muteterif li wêrê ser ne heldeneve? Ême yek şit heye, DAIŞ eskeriyê nema, belam ême lazim em ser wê bişixulin ke fikra DAIŞ li dem xelkê de nehêlin. DAIŞ rast e eskeriyê nemayî, belam DAIŞ fikrê em tewiyê bid xelkê, tewiyê bid xelkê Mûsil, tewiyê bid xelkê menatiqa ke fikra DAIŞ di nav xelkê de nehêle. Hemû welatêk. Mumkîn e di nav xelkê Mîsil de ew bête kirin? Dibe ma be yanî ma tu tu di muhafazakê de DAIŞ di wê muhafazê de ke qewet bû muhafaza xwe yê qewet dizanî di nav Iraqê de ke tu hat te lê xist muhafaza herir kir ew eskeriyên zeîf bû te herir kir hîn dibe fikrê hineka ma be şêwazekî di werin nav sahê bi rengekî di werin bi lewnekî di werin tu lazim e vê em rêga li vê derê bigirin rêga çawa tu rêga li vê derê bigirin rêga Ji ji hikûmeta ew niha Mûsilê zimnî hikûmeta merkezî de yî. Cêş qewî bikin, emniyetê şurte qewî bikin, tewîye bidin xelkê ke vî DAIŞ'ê hat vê medînê çi vê medînê kir û pêş DAIŞ ev medîne çawa bû. Heta em emniyetê dirust nekin, tewîye bidin xelkê, dewratê tewîyê vekin ji xelkê re, bi zat dewrê wekû îlamiyîn, wekû îlamiyîn her ême li vê derê ê wan li Mûsil tewîye bidin xelkê. Te DAIŞ hat menteqa me, muhafaza me wêran kir. Tu xelkê tu îstîfade ji DAIŞ nekir. Malê xelkê ketin, xedemat nema. Di hemû welatî de û di hemû muhafazakê de heta emin nebe, emin. Ne mustethmir kare were, ne tu kare tê de şixul bike, ne tu kare medîneyê xwe çend emir ke. Ji hemî giringtir em emniyê bixîn nav muhafazê Mûsil de, xelkî muhafazê vegerin, Xelkî dijî were were nav Mûsil ku misaedê xelkê Mûsil bikin çi ji bîna çi teqdîmî xedemat. Ev gelek muhim e em cêşê Iraqî qewî bike di wir de, şorta qewî bike, esayîşê Iraqê qewî bike da ku tu karibe baştirîn hereke di nav muhafazê de bike xelk hes bi eman bike ku hes bi eman kir xelk eman li cem wan hebû wê karibe ger malê xwe wê karibe veke ser şixulî xwe ev nuqta gelek muhim e. Baş e. Yekê Hazim, metirsiyet mastir nûke yê li ser meselen devera Mîsil jî heyîn. Em behsê Duhok û Hewlêr û evan devera nakeyin ew hêj bes li Mîsil jî bo nimûne berdewam dê me gulê bîtin ji layê Tirkiya ve bo nimûne tehdîdet hêne kirin ku bihên deverê meselen devereka wekî Şingal dagîr bikin wekî ku çawa Efrîn dagîr kir. Ev e Tirkiye meselen yê hatin quwatê Wanê hatîne Beşîqe li wê dirkê temarkuza kirî. Û mihaweleyê têne kirin ku careka dî ew emn û emana tu jî dibêjî Mîsil de careka dî têk den û nehêlin. Wekû Perlemanê Iraqê yanî erkê perlemanî çi ye ku rêgiriyê li hember bijin dewletekê an ciyûşê di welatekî bigirîtin bihêtin daxilê Iraqê bîtin û ew ciyûşê di nûket mewcûd bêy razemendiya Iraqê pêwîste çi bihête kirin beramber wan? Taban ev bes gotin ev Tirkiye vê ez ê werim Şingalê û ez ê Şingal li aide min û ez nehê Şingal meselen newek hizbek tê de bê. Pêş ke ev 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 şixulê me wekû perleman be ev şixulê hikûmetê yî. Hikûmetê Iraq her bihistek ma tûl divê hikûmetê Iraq ev ştexaliyê diştexil divê em teamul hesb destûr Iraqî yan pêş pêş perlemandar li ser me yê em bigihîn hikûmetê, hikûmet rêgirî li van van jî bikin hê şibrekî herdê Iraqê welatekî dê bi kar bên ji ji mesalihê xwe yê şexsî re bilekis ebê hikûmetê Iraqê ser wê wacib e heme xakê Iraqê biparêze wekû yek Dawa li Umem Mutehîde bikin, dawa li welatanê iqlîmî bikin ke ke nehêlê yek aliyatê eskerî, nehêlê yek cundî ne Tirkiya û ne xêrî Tirkiya daxilî hidûdê Iraqê bi dîsan emnî Iraqê têk bide. Esta me DAIŞ merhelak me tê perrand ji Iraqê wek min bi te re gotî eskeriyên me ew şkenand, eskeriyên ne me li sahê. Em niha ser merheleyê dudê şixul ke fikrî tewîyê xelkê li ser DAIŞ rakin. Tewîyak dîmqratî, pêkve jiyan pevre îş bibin, çi kurd bi, çi ereb bi, çi êzîdî bi, çi şebek bi, pêkve jiyan, çikî Mûsil wek min te gotî mecmûak kurd tê de yê, şebek tê de yê, şîe tê de yê, sunne tê de yê, heme pevre îş bibin. Destekî xaricî were li nahiyekê yan qezaekê, qezayê Iraqê wê dîsan emniyetê muhafizê têk bide û dîsan xelkê baz û dîsan xedematê dua bikeve û dîsa xelkê aware bibin. Nexêr hikûmetê Iraqî lazim e bi riyê bi riyê Iraqê bi riyê sefarat xwe bi riyê Umem Mutehîde rêgirî li vî tiştî bike û nehêl were nav Iraqê. Cenabê te tu çûye devera bijîn Sehel Neynewa şivekê giştî tu geriyayî tu çûye di nav xelkî de? Bele. Kempa û ma kempa hîn şayê ne biçine di nav kempa de. Belê ez nav ez li Huma geriya me ez li ser Huma geriya me bi zat wek min te gotî menteqa me menteqa me yî Zumar û eşîreta me yî Gergeriya û li gundê Erebayî li dewr û pişt xelk wek min te gotî ameten inha dê bû istiqrarekê ji xwe re çêke istiqrar hinek hinek ereb henin. Wucûhin me'rûf in. Ne mebesta me Dê bo zer'il fitne çêke belam înşellah bi huma huma yanî çi em çi ereb ke em nehêl ev wucûh werin menteqê û meşakilay me dirust. Mebesta min ew e yanî li devera yanî bijin parêzgeha Mîsil de bi şewekê giştî erziyet ya munasibe bo întixabatê dibihêtin bo 12 pênc erziyet ya mulaîme Mufawidiyê îcraatê xwe bi diristahî wergirtîne, xelk dişêtin çîte ser sindoqa, xelk dişêt bi azadî dengê xwe det. Issa issa haliyen li menteqa me enha di nav Mûsil de û di menteqa me de jî ke Xereb Dicle wek ku ez li nav wan geriyame yanî xelk hur e tu sewtê xwe bide çi dixotatek li ser te neyê wek tu sewtê xwe nede yan tu bide vilayen layenî yan hîn na. Ma wek min bi te re gotî em dîsan ha ser nuqta xwe yî esasî nuqta me yî esasî heta emniyet nebe. Ku emniyet nebû. Hûn bi te gotî ne imara wer dirust kirdin min dimnî imar û xedemat ne ku întixabetek wa te hat pêşiyê xelk nikar hend sewtê xwe jî bide. Bes elhemdulillah we şukur niha ecwaekî mulaim heyî mifodî hemû tişt hadir kiriyê xelk jî wê bi quwet herin întixabata me dê bo xelk bi quwet herin întixabata mişareka întixabata bike da ku ew mesîrê xwe hedid ke bi destê xwe eşxas nikefûîn bînin xelkê xwe gelekî reşeh kirî ser Mûsil teqrîben 900 kesî xwe reşeh kirî ser mihafeza Mûsil. Vê muhafazeyê ku gelek bi serî hat, xelk bi destê xwe, bi qelema xwe, bi wereqa xwe mecmuak xelkî kefûîn bînin, xelkî îxtisasî bînin, bik nûnerê xwe li Perlemanê Iraqê ku dîfe'ê li huma bik. Her yek û îxtisas zeman menteqa xwe min zimnî menteqa me huma muhafazeyê xwe. Bes ev dikeve ser xelkê de. Wek me bi te re gotî birayê ezîz, Emin û emanet çi menteqê de hebe hem tu karê emarê bike hem xelkê karê borcem te hem ke nisbet perlemanî wa ku întixabatê perleman çêbû xelk bi hurriyet karê he sewta xwe bidin. Ême dawa li xelkê di am dik ez dawa li xelkê Mûsil am dik û li xelkê me yî Xerib Dicle bi quwet her întixabata mecmuak mireşihîn zor heye wan mireşihîna ewê ku xwe kandîd kirî ji perlemanê Iraqê mireşihînê îxtisaî ê kefû û cûh şab be. Ê got zanibe baş e bik nûnerê xwe li Bexdê ku karibe mafê hem Mûsil hem mafê menteqeyê xwe bi zate bi dest bînin. Ev hemû dikeve ser xelkî me de û nisbatek alî mişarekeyên têxebata bike ku ew mesirê xwe hed dike bi dest xwe. Yanî li merahelêt pêşî nûke em bêjin xolêt pêşî nûke di Perlemana Iraqê bi zat erebêt sunne new'en ma baykota întixabata dikir. Bes beramber wê erebê sunne bi xwe bi xwe zerîbeka giran da. Nûke erebê sunne li dîtina te û geriyana te amade ne ber biçine ser sindoqa û dengê xwe bidin û beşdariyeka bi quwet bikin yan ne? Wellahî birayê ezîz em em bi zat nikarin meselen behsê erebê sunne bikin. Em kurd me bi te re gotiye em kurd li wê derê yî. Niha ehzabê şîe jî hatî wê derê bi zat sunne. Ehzabê şîeş yanî şebiyeta xwe heye? Heye. Hesabê Şîe Sunne jî renge hebe, Kurdê me jî renge derek de çîkê xwe hebe. Ev her dikeve ser çi de? Dikeve ser tedhiyata wê hizbê. Wê hizbê çi ji Iraqê kiriye, çi ji xelkê xwe re kiriye, çi teqdîmê wê wê xelkê kiriye. Yanî em niha nikar meselen behsê Sunne bigibe, Sunne dewrê wê çi heye di întixabata yan na. Her yek û îhtîmamê meselen. Xwelê pêşî nû ke ewana boykot dikir. Yanî gelek lane de boykot dikir. Eger boykotê bike û dîsan wek te gotî nere întixabatê xwe wê dîsan zererê bike. Bilhekis çi Kurd be. Çi şîe, çi sunne. Hindek layanêt kurdî baykota li hindek ciha kirî, tu bi wan çi dibêjî? Mesela dê zerarê kurd dikin beramber vê yan ne? Wellahî ew layanê ke tu qalê dikê niha di întixabate nûnerê wan heyî. Întixabate de mireşihê wan heyî li menatiqa me. Yani ew layanê ku tu behs dikî bela ez nav tehdîd nekim. Bela min niha li cem me li wê derê em wekû Yekîtî Nîştimanî Kurdistan mireşihê me li wê derê em digerin nav xelkê de. Em tedhiyat û hînê yekêtî em em xelkê şerh dike, rêbaza berêz Mam Celal em bernadin. Ji wê me pişta xelkê xwe berneda. Wextê DAIŞ hat û xelkê me dewam kir, me hizba me cihê xwe bû, pêşmergê me dewamê xwe dikir, esayişê me dewamê xwe dikir. Ev xelkê ku tu bi baykodê întixabata dike, bilekis yanî min ha jî bi birayê xwe re got, lazim em hemê em her întixabata em mişarekak baş întixabata bike, Ku dagom karibe nûnerê xwe yî bi qewet bişînin wê derê, nûnerê me yî gelek nûnerê xwe bişînin Bexdê, hişta gelek li pêşê me maye hikûmet bênî me hikûmeta Bexdê. Tu tesewir dikey ku Yekêtî Niştîmanî Kurdistan li Mîsil dengê xwe zêde ket yan kêm ket û şebiyeta Yekêtiyê li wê dirkê bi dîtina te dê çawa bitin yanî 162 dê şêt careka dî kursiyê xwe zivirîn te ve yan zêde biket? Yekîtî Niştimanî Kurdistan wekû ez li nav xelkê geriyam e li Mûsil û berdewam em di mixaletê me bi xelkê re heye hizbeke ereb ji haj Yekîtiya Niştimanî Kurdistan dike. Ereb dawet ke Yekêtî Nîştimanî Kurdistan bimîn. Elaqeyê bi hizabê erebî re baş e, bi hizabê şiîr baş. Ême wekû wekû Yekêtî Nîştimanî Kurdistan mehbûbê xelkê me yanî ez kare bivê ereb wek bira li te diner şîe yanî me wa lê kiriye de Yekêtî Nîştimanî Kurdistan wek min gotî li Himidirê li cem me li hikûmetê Eqlîm li hikûmetê Bexdê hizbek Dawê demokratiyê dike, dawê mafî Kurd dike, mafekî rewayê Kurd. Em em hin wê dirin ha meqerê me meftûh min der gotî meqerê me meftûh pêşmerge me dewamê dike. Xelkî me li wê de tenzîmat me xwe dewamê dike. Ne tu dixotat neyê bilekis terhîbekî baş ez divînê xelk gelek haj Yekîtî Niştimanî Kurdistan dike kemayê di nav xelkê xelkê xwe bi cih nehişt. Kewate tu tesewir dikey ku êketî dengê dixwe wê cara dî bizivirîn tin û pitir? Înşeallah wê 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 vê qalê ez tesewir dike ke em kursî ziyatır bînê Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Çunkî wek min te gotî hizbeke ke xelk pê terhîb dibe. Ez çûm nav Mûsil ez çûm etrafê Mûsil. Yanî ez ez kandîdekî wan ez çûm nav xelkê. Xelke divînê tu kandîdê Yekîtî Niştimanî Kurdistanê pê xweş e ke tu nav xelkê wan de bi. Çi ereb çi çi sunne bi yanî çi şîe bi ew wan xweş yanî Zanike hizbeke tedhiye dayê, zanike hizbeke dûrî taifiyê ye, hizbeke dûrî fitneyê ye, hizbeke tenzîmat xwe dike bi şekil selîm, tenzîmat xwe dike bi şekil wek te gotî qanûnî û dê dawayê dawayê heqê xwe li hikûmetê Bexdê dike, hikûmetê merkezî bi şêwazekî destûrî. Xelk li wê derê wek min te gotî Li hemû menatiqa yeketî em dewamê xwe dikin, tenzîmat me dewamê xwe dike, pêşmerge me dewamê xwe dike, çi zixûta dike ser me lê bilekis terhîbekî baş ê ereba heye ji Yekîtî Nîştimanî Kurdistan re. Seydayê Hazim dumahîk pisyara min ew e yanî cenabê te çi peyamek dumahîk peyam te çi heye bêjiye dengderê parêzgeha Mîsil bi giştî û dengderê Rojavayê Dîcle bi taybetî Yanî bo çî xelk dengê xwe bidene te û tu dê bo wî xelkî çi key? Peyama te ya dumahiyê û tu dişê jî araste key pireka vê kamêra mezin pêşiya te bo xelkî bêjî. Wellahî peyama me ji xelkê Mûsil am re û ji xelkê menteqa me yî Zumar eşîreta me yî Gergerya peyama me ji wê xelkê re heye ke em heme bi yek dest bi quwet em here ser întîxa sindoqê întîxabata mecmuayek mireşihînî gelek heye em mireşihîna ên ê nîdal kirî, mureşihînê ku theqafiya theqafa wan heyî, mureşihînê ku xelfî theqafî heyî ku tu zanibî wê ji te re bişixulê wan terşîh kin, wan îxtiyar bikin ku herin Bexdê dîfaê mafê mafê gelê xwe bikin, dîfaê mafê menteqa xwe bike û ez muteekid im, ez muteekid im xelkî Mûsilê am here û bi zat ez muteekid im ke xelkî me yî Gergeriya. Li vê derê ez ez dawa li we dikim. Ez dawa li we dikim ke heme destê xwe destê hev kin, heme herin ser senadîqê îqtirahê rojê întîxabata. Ne vê em narin, ne vê em ê baykodê bikin û xelkê me yê Girgirya ne wayî xelkê me yê Girgirya bil am, bil îtlaq wê herin ser întîxabata. Wê nûnerê xwe yê rasteqîne, nûnerê baş wê biv hikûmetê Iraqê da ku ev metalîbê wê yê menteqê heyî, xedemat menteqê weke ê me qal kirî. Medarisê mustewsiyatê te'yînatê ê ku li hikûmetê madê 140 ku wer tetbîqkirin ev heme bi riyê kandîdî baş bi riyê wan xelka ku xelkekî baş em îxtiyar bikin bin û nerê vê xelkê ku herin Bexdê ez dîsan dawê ji xelkî xwe dikim bi dat xelkî zumar înşallah rojê întîxabata zê û hema bivîn hûnê her heme ser sindoqê dengdana ev quwetekê herin ku em heme dest xwe dest hev ke Tiştê ku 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 me nekirî em em dest bînin, tiştê ku destê me jî çûyî em vegerînin. Înşallah gelek emelê min bi we heye û înşallah ez ê we bivîn rojê întîxabata ku hûn heme bi çi bi çi bi quwetekê her întîxabata û wî kandîdê xwe diyarî bike û kandîdê ku dîfaê li we dike ew kandîdê ku tedhiye dayê bi zat ez ê qalê hizbê xwe bikim wekû Yeşêtî Nîştimanî Kurdistan mecmueyek kandîd heye. Xelkek heye xwe dehî kirî ji ber menteqê, xelkek heye mutheqef e, hatiye sahê dê bo mafî we bi cih be cih bike. Ez temenna ji we dike xelkê me her ser sindoqê întîxabata sewtê xwe bide wî kesî ku ê îstîfadê li menteqê bike bi sura amme. Bi sura amme menteqê me gelek pêwîst heye lazim e bi riyê xelkî baş ku em bişîn Bexdê em wan tişta bi cih be cih bikin. Înşellah ez ê bivîn rojê întîxabata ku hûn heme bi yek dest herin întîxabata û mafê Kurd em cih be cih bikin li hikûmeta merkezî înşellah. Seydayê Hazim Omer Ezo Mihemed kandîdê jimara 19 li ser lîsta 162 yekê Niştîmanê Kurdistan parêzgeha Neynewa de em hêvîdarîn û umêda me ew e ku rojek bihêtin em ê ku dû li vî cihî bibînîneve û cara bihêtin bêjîne te cenabê endamê civata nîneran. Muwefeq bî, serkeftî bî, hîviya wê çendê dixwazîn ku ew xelkê ku te peyama xwe arasteyê we kirî çine ser sindoqê dengdanê û û. Cenabê te bi xwe jî ji bîr neken, dengê xwe bidene te û bibiye endamê perlemanê paşerojê. Memnûn gelek memnûnî êwe ne. Belam mutekidim ême xelkê menteqê me yê zomar zor mutehemis in, zor xwe hadir kirine ji întîxabata re, heme herin ser sindoqê dengdanê û em ê netîcak baş bîn û înşallah em ê hev bivîne li perlemanê Iraqê înşallah. Gelek xêratî, zor spas bo vê dergê. Zor spas êwe. Bînerên hêja xweştivî heta dîdareka dî bimînin şad û bextewer. Seyda destê te xweş bin, spasê te dikin berêz.